Piştî Serok Trump Orşelîm, Quds, wey paytextê Îsraîlê ragihand gelek aliyên cîhanê nerazîbûna xwe diyar kirin. Gelo giringiya Orşelîm, Quds, bo dîroka Îsraîlê çi ke? Piştî Amerîka balyozxaneya xwe li Qudsê vekir pêvojîk çawa yê li Rojhilata Navîn de cih bigire? Divê helwesta Kurda di pirsgirêka Îsraîl û Filistînê de çi be? Ev pirsên heme bi rêya Skype ji şîrovekarê siyasî Doktor Yekta Ozunoglu pirsî. Bêguman lê beriya ku ez dest bi dîroka Îsraîl, gelê Îsraîl bikim, dixwazim tiştekê roşen bikim. Ev biryarê ku îro Trump stend, biryarekî nû nîne. Amerîka vê biryarê hanî beriya viya 20, 25 salan stendibû. Û beriya viya 20, 25 salan soz dabû, qewl dabû ji gelên Îsraîl re ku sefaretê xwe bibe Orşelîm. Lê heta niha timê dûr daxistin ji sedemên siyasî piranî xwe. George Bush jî wisa kir, Barack Obama jî wisa kir, em bêjin Clinton jî wisa kir. Lê nihayet karbidestekî serekkomarekê Amerîkî weka Trump wê cesaretê li xwe da dît ku sozê ku beriya viya 20, 25 sala hatibû dayîn cîbicî anî. Mamoste tu dikarî behsa dîrokoyê bikî yanî girîngiya Orşelîm ya Qudsê çi ye di dîroka Îsraîlê de û. Orşelîm weke ku em ji dîrokê dizanin bajar bajarê Cihûya bû. Cihû vê bajêrê beriya viya hezaran sal ava kiribûn û dawî dawî Hezretî Suleyman îbadetgahê Cihûya ji nû da li wê derê ava kir, berê jî hebû lê ji nû da ava kir, îbadetgaheke herî mezin çunku dem derbas bûbû û qudretê Hezretî Suleyman jî hebû hem ji alê aborî de hem ji alê leşkerî de carke carkî dinê Orşelîn ava kir. Yanî Orşelîn ev bi hezaran sal e Bajêrê Cihûya ye. Dawî dawî Hezretê Mûsa nîvê gelê Cihû ku li Misirê wek kole bûn, wan ji koletiyê rizgar kir. Yanî Hezretê Mûsa hem pêxember e hem jî rizgarker e, şoreşvarekî ye. Gelê xwe li bin ji bin destê zordestiyê Firawûnan rizgar kir û dixwest wan bîne Orşelîmê. Emrê wî dest neda li bin tûrê Sîna çû rehmê Xwedê. Lê gelê wî gelê wî di riwê di wê riya de riyê berdewam bûn heta ku xwe gihandin Orşelîmê. Yanî bi hezaran sal gelê Cihû wê bajarê ava kirine. Dîrokê wan li wê derê ye. Tevekê dewlemendiyê wan ê manewî di wê bajarê de ye. Ez dixwazim di derbarê Helwesta Kurde de pirsik bikim. Birêz Selahattin Demîrtaş di twîtikiya xwe de dibêje wek endamekê ji bo hilbijartina serokkomariyê ez bang li wan serokkomarên dî ew ên endam ez dikim ku li Îstanbulê xwepêşandanekê ji bo bûyerên di navbera Îsraîl û Filîstînê diqewime pêk bînin. Gelo tu helwesta we çawa dibînî ya Kurda? Yanî divê Kurd di vê pirsgireka di navbera her du aliya de Kû dê bisekinin? Tu ê çawa dibînî? Têra Kurd beriya her tişt dîroka xwe nizanin. Em dîroka xwe ji pirtokên tirkan nas dikin. Hinek pirtokên dîrokên objektîf ê Kurda hene. Ew jî weke ku hûn dizanin gelek hindik hatine çapkirinê yaxud jî hatine qedexekirinê û weke ku em dizanin piraniyê Kurdên Bakur ji dibistanên tirkan re derbas bûne. Yanî Kemalîzm em bixwazin nexwazin tesîrê wan jî kiriye. Misilmantiyê ku bûye îdeolojî ne dîn, ji dînîtî derketiye bûye îdeolojî nav Kurdên Bakur de pardon nav Kurdên Bakur de van salên dawî bi saya em bêjin Erdogan roj bi roj firehtir dibe. Lê divê Kurd jî dîroka xwe û dîroka Rojhilata Navîn baş bixwînin, baş bizanibin. Û eger ku bixwînin û bizanibin, ew bizanibin ku gelê Cihû tu car dijminayetiyê gelê Kurd nekiriye.